Ezmûneke perwerdeyê ya nû li dibistanên Efrînê îsal tê pêkanîn ku keç û law bi awayekî têkel ango tevlihev li dibistanan fêr dibin. Li gor sîstema perwerdeyê ya berê ku li hemû Sûriyê dihate pêkanîn, keç ji lawan di qonaxên navîn û amadeyî de dihatin cudakirin. Îsal tiştê xweş yanî salê yekem e ina xwendekarê me xort û keç me xwest tev hev xwendinê xwe û perwerdê xwe û zanistê xwe bigirin. Yanî me xwest dina wê zihniyetî ina xort divê terê bin cuda bin keç cuda bin ev zihniyeta re bê her du bi hev re bixwînin her du cins bi hev re bixwînin her du hevdu qebûl bikin her du bi hev re bi alîkar bin. Mamoste û rêveberên dibistanan vê gavê girîng dibînin ku tevî hin astengî û pirsgirêkan lê perwerdeya tevlihev bi serkeftî derbas dibe û xwendekarên nêr û mê bi yeksanî fêrbûna xwe bi hev re dibînin. Ên ev jî hêşt dîsîplînek cem xwendekaran çi bibe, îndibatek çi bibe, nîzamek çi bibe. Wek we dît jî tu pirsgirêk tune ne, li gel hev bi hev re dilîzin, bi hev re xwendinê xwe berdewam dikin, perwerde dibin. Aliyekê din jî mamoste jî li wek hevala li rex wan e, pirsgirêkên wan parve dikin, çareser dikin, ta astengî tune ne. Derbara nirîn û helwesta malbatên xwendekaran û qebûlkirina civakê de, mamoste tînin ziman ku têkiliya xwendekaran ji her du zeyendan baş e û ne tenê malbatên Kurd lê yên Ereb jî sîstemê qebûl dikin. Encamê xwe baş e le eno bi hev re yanî mektebê seretayî bi hev re ne, ê navîn bi hev re ne, ême wek ême wek Kurd yanî di şara bi hev re ne meselen dawetê me li miriyê me tim bi hev re ne yanî ne xitwak xerîb e ji me re me yanî tirsek me hebî ino id ereb di Efrînê de qebûl nekin ema ew em ser dikin belkî hûn ketin jî refid ereba jî keç û xort li kêlek hevdu jî rû dinin û îltîzam jî dibin dersa jî hazir dibin. Ji sê salan û vir ve gelek gav û guhertin di sîstem û şêwaza perwerdeyê li kantona Efrînê çêbûne ku piştî guhertina karsên xwendinê û fêrbûna bi zimanê kurdî êdî keç û xort bi hevdu re di hemû qonaxên dibistanê de derbasî refên xwendinê dibin ku berê ji hev cihê bûbûn. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.